Ji navenda Radyo Wan FM li bajarê Qamişlo bultena 12 nîvro ji we re pêşkêş dikim, destpêkê ser nûçe. Hevpeymanên Hesedê li herêma Babê sê gund kontrol kirin. Pentagon ragihand YPG'ê soza xwe bi cî anî. Netewên Yekbûyî rêkeftina li dareya ne li gorî peymana mafên mirovan bû. Berzanî û Ebadî li ser pêwendiyên navbera Hewlêr û Bexdayê de axivîn. Û li Tirkiyê li Tirkiyê wezîrê navxwe dest ji kar kêşa. Dem baş. Li herêma Bab a li bakurê Helebê çend hêzên hevpeymanê Hesedê dest bi operasyonekê li dijî DAIŞ'ê kirin û sê gund ji destê wê rêxistinê rizgar kirin. Ceyş Suwar ku hêzeke hevpeymanê Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê ye, doh derbarê şerê li bakurê Helebê û herêma Babê de daxuyaniyek weşand. Di daxuyaniyê de tê gotin ku şervanên Ceyş El Suwar û çend hêzên din ên hevpeyman li gundewarên Helebê û herêma Babê ji sêşemê sîhê Tebaxa 2016 ve dest bi operasyonekê li dijî rêxistina DAIŞ'ê kirine. Ceyş El Suwar da xuyakirin ku di encama operasyonê de sê gundên Um El Hoş, Um El Qura û Herbel ji destê DAIŞ'ê hat derxistin. Ceyş Suwar her wiha da zanîn ku di encama şer û pevçûnên bo rizgarkirina her sê gundan de 34 çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin. Di daxuyaniyê de her wiha tê gotin ku hejmareke şervan di operasyonê de şehîd bûne. Daxuyanî wiha dibêje, Di şerê li gundê Herbelê de sê şervanên şoreşger û li gundên Um Hoş û Um El Qura jî çar şervan şehîd bûne. Berdevkê Wezareta Parastina Amerîkayê Pentagon Peter Cook got, Yekîneyên Parastina Gel YPG soza dê ji rojavayê Çemê Feratê paş ve vekişin anî cih. Berdevkê Wezareta Parastina Amerîkayê Peter Cook pirsên rojnamevanên derbarê rojevê de bersivandin. Peter Cook li ser pirsa Tirkiyê dibêje şervanên PYD û YPG'ê ji rojavayê Çemê Feratê venekişiyane, ev yek berevajoyî gotinên we ne, hûn derbarê vê yekê de çi dibêjin? wiha bersivand, Tişta em li qadê dibînin Hêzên Sûriya Demokratîk HSD soza ku dayîn dê ji rojavayê Çemê Feratê paş ve vekişin pêk anîn. Li Minbicê operasyona paqijkirinê hêj didome, divê ew teqemeniyên li Minbicê mane werin pûçkirin. Şervanên ji wê herêmê û çend şervanên HSD'ê vê operasyonê didomînin. Lê hêza sereke ya HSD'ê ji rojavayê Çemê Feratê vekişiya, YPG'ê jî di nav wan hêzên ku vekişiyan de ye. Wekîlê Sekreterê Giştî yê Netewên Yekgirtî bo Karên Mirovahî Stephen O'Brien diyar kir ku rêkeftina li gorî nişteciyên bajarê Dareya ji malên xwe hatin koçkirin, rojên 26 û 27 Tebaxê ne li gorî peymana mafên mirovan ya navwelatî bû. Berpirsê navnetewî di daxuyaniya xwe de doh çarşemê got, Netewên Yekbûyî ne hêlek bû ji wê rêkeftinê û her wiha ti kesî jê re neragihand ku koçkirin li dareya heye ji bilî çend saetên beriya rûdana wê. Nişteciyên dareya di salên dorpêçê de ji Netewên Yekbûyî car û car alîkarî xwestin ku bihêlin rejîma Sûriyê alîkariyên mirovahî derbasî bajarê wan bike lê ew bangên wan ti guhên guhdar di Netewên Yekbûyî de nedîtin. Her wiha Wekîlê Sekreterê Giştî diyar kir, rêkeftinên ku bi koçkirina hejmarên mezin ji mirovan encam didin, ne li gorî peyama mafên mirovan e, em ê zelal bêjin divê dorpêç rabe çimkî ji taktîkên çagên ortê ne û nabe rêkeftin bi koçkirina nişteciyan encam bidin. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî bi telefonê bi Serokwezîrê Iraqê Heyder Ebadî re li ser pêwendiyên navbera Hewlêr û Bexdayê peyivî. Li gorî malpera Serokatiya Herêma Kurdistanê, doh Serok Barzanî bi telefonê bi Serokwezîrê Iraqê Heyder Ebadî re axivî û kêfxweşiya li hember hevdîtina şanda Kurdistanê û wî nîşan da. Li gorî nûçeyê Barzanî her wiha spasiya Ebadî kir ku pêşwaziyek germ li şanda Kurdistanê kiriye û hêviya xwe anî ziman ku pêwendî û hevdîtin di navbera her du aliyan de bidome. Serokwezîrê Iraqê jî kêfxweşiya xwe li hember serdana şanda Kurdistanê bo Bexdayê nîşan da û ragihand ku wan li ser operasyona azadkirina Mûsilê û petrolê û mijarên din gotûbêj kirine û li hev kirine. Şanda Kurdistanê bi serokatiya Serokwezîr Nêçirvan Berzanî roja 29 Tebaxa îsal çûbû Bexdayê û bi Serokwezîrê Iraqê Heyder Ebadî re hevdîtin kiribû. Serokwezîrê Tirkiyê Binali Yildirim ragihand ku Wezîrê Navxwe yê Tirkiyê Afkan Ala dest ji kar berdide û li şûna wî Suleyman Soylu dest bi kar dibe. Ragihandina dest ji kar berdana Afkan Ala piştî hevdîtina navbera Serokwezîrê Tirkiyê Binali Yildirim û Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan hat. Her wiha hat ragihandin ku dê Mehmet Muezzin Oxlo jî weke Wezîrê Kar û Asayîşa Civakî dest bi kar bibe. Doh êvarê Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serokwezîrê Tirkiyê Binali Yildirim ci civiyabûn, civîna navbera her du aliyan saetekê dom kiribû. Piştî vê civînê zanyariyên derbarê îstîfaya Wezîrê Navxwe Efkan Ala de hatin eşkerekirin. Li gorî medyaya Tirkiyê Erdogan ji Wezîrê Navxwe xwestiye îstîfayê îstîfa bike lê nayê zanîn çima. Efkan Ala tevlî rêkeftina Dolmabahçe ya ku di navbera Rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan û dewleta Tirkiyê de hatibû îmzekirin jî bûbû. Guhdarê Radyo Wan FM li vir em digihên dawiya nûçeyên xwe yên siyasî lê bultena me berdewam e. Dê dema şerê ku li bajarê Hesekê rû dabû, navenda Silav alîkarî li ser koçberan belav kir. Nûçegihanê Wan FM li Hesekê Îsam Ebas li ser vî karî ev rapor ji me re amade kiriye. Di şer û pevçûnê li bajarê Hesekê çêbû xelkê wê koçber bûn. Navenda Silav ya çalakiyê sivîl berê xwe da gundê li ser riya Amûdê û alîkariyek bi wan koçbera re kir. Tawa em merkeza Silav endamê ne em jî giş penaber bûn wek vê xelkê giştikî û me berê xwe da mentiqa Amûdê û em çûn. Bes divê em tedexulek serî bikin û em alîkarîkê van xelkê evê ku ku penaber bûn em alîkarîkê bi wan bikin. Me bi wecê xwe da berî gişî merakizê îwa li Amûdê. Em çûn merakizê îwa me dî gelek cemîyat û gelek munezemat istihdafa wan kirine. Fe em hatin me nerî li gunda gelek dexit li gunda çêbûyî û gundên jê malek jê me bi destê xwe secilan 120 însanê nazih li cem malekê bûn. Fe rabû me gund îxtiyar kirin ê ku tecemû gelekî ji Hesîça di gundê Seyd Elî û gundê Giêt û gundê Sinceqê û gundê Ozimler, Orta Ozimler û Xirbê Kuçkê gundekî Xatûniya li wê derê heye û gundê Xirbê Kuçkê evana me istihdaf kirin teqrîba 350 însanê nazih di van mala de bûn û giş hatibûn cem malê feqîr. Me rabû evana kiştik istihdaf kirin me mûna isbûekê sela xîzaî me ji wan re eminan bi heys û gitêra wan isbûekê bike û me we'd da wana jî me got înşeallah heger istimrarî înşeallah gotin istimrarî hebe Em ê vê mecmûê îstîhdam bikin heya ku ev penaberî xilas be. Mamoste Selah da xuyanêkirin ku wan ev mewadê xîzayî dan xwediyê malên ê koçber hatine cem wan. Heta ku ew jî karibe bi barê van koçberan e rabe. Vê carê ev koçberiya çêbû bi rastî ez bêtirî xelkê hazirî xwe cêr nekiribûn. Ji bo wilo jî me dî pêwîst e em karekî demek zû bikin. Me xwest bêtir pêdiviyê ê rojane. Ê ji gerekî xelkê nî yanî wek çayê, şekir, birinc, birxul tiştê ê rojane me xwe ji wan re bes vê carê me hebkî guhert me da ê ê mezûban xwediyê malê ji ber bêtir ê bar hatî ser wê taban wedayê îqtîsadê em giş wek kevin bêtir ê mêvan hatî wê ew ê bi karê wan re bi ew ê bi umrê wan re vê carê me da xwediyê malê ji bo karibe van penabera îdare bike heya xwedê çêke. Hejmarek mezin ji koçberan berê xwe dabûn gundan û buhabûna pêdiviyê cîhanê pirsgirêka herî mezin bû ji wan re û ji xwediyê malê ê koçber çûbûn cem wan. Me istihdaf kir ji gunda re ji ber gund kêm in yanî ê xedematê wan dike û me mihalak dî mişecand giz vî karî bikim ji ber malek tenê 120 însan tê de nazih ji xêrî kufletê malê. Û mal biçûçik bû xwediyê malê wed'î ne zêde. Yanî oxtê min ev hale dî li cem me li gund min xwest ez alî wan bikim û me fikra a ku em gunda istihdaf bikin me em ser şixulîn. Û mala me em 35 heb di malê de bûn. Mala kêleka me ew jî teqrîba 30 hebî bûn. Yani wextê min dî ev tedexum çêbû û dext li xelkê hat, me xwest em vî karê han rabin alî xelkê bikin yanî mewadê xîzayî buha bûne bi ser eye însan yanî her her yek ji me li vê dekê li vê vê mentiqê em bûne feqîr wextê merov misaeda ku li demeke jêr biqedimîne ez bim qey tişkî gelkî baş. Navenda Silaviya Çalakiyê Sivîl alîkarî bi 300 kesê koçber kirin û ew dibêjin ku çi alîkarî mero bi wan re bike çêtir e ku mero li wan binere û mero ji wan re tiştekî neke. Ji bo Radyo Wan FM Îsam Abbas, Hesekê. Ê guhdarê Radyo Wan FM li vir em giyan dawiya bultena xwe ya vê demjimêrê dubare ser nûçe. Hevpeymanên Hesedê li herêma Babê sê gund kontrol kirin. Pentagon ragihandiye bigê soza xwe bi cî anî. Neteweyên Yekbûyî rêkeftina li dare ya ne li gorî peymana mafên mirovan bû. Berzanî û Ebadî li ser pêwendiyên navbera Hewlêr û Bexdayê de axivîn. Û li Tirkiyê wezîrê navxwe dest ji kar kêşa. Nûçe ji Radyo Wan FM bi dengê min Aras Cangîr ji we re hatin pêşkêşkirin. Spas ji bo guhdariya we. Her şad bin.